سروکی اودیا بازرگانی پیش سازی آمده برئیس محمد کایا میوان میا دنباش برئیس کایا تو بخیر هاتی روداوی از یکسر دست به مجاری بکم گلو صدما بله صدما سرکه یا کمبونا هنارده یا آمده چیه با آوائه کی گشتی برهمانین کم بویا انگول آمده برهم کم تی برهمانین یان پرسکره کن گهاندنه هنه Ya tabii Elbet. şu an Naha. PYD'nin gerek Irak ve Kürdistan bölgesel yönetimine gerekse de Diyarbakır ana çi be Herêma Kurdistan'a Iraqê an jî bi Sûriyê re be dema em di amarên pênc mehên destpêkê dinêrin bi rastî kêmbûnek heye û gelek sedemên vê yekê hene lê bi taybetî sistema bacê ya ku li Herêma Kurdistan û Iraqê tê cîbicî kirin bandora herî zêde li bazirganiya me li gel wê derê dike nêzîkî sedî çil û duyê bazirganiya me hinardeya me ya hinardeya me ya bi Iraqê kêm bûye ev üretimden kaynaklanan Türkiye'deki kriz ve ham madde fiyatlarının yüksekliğinin yarattığı helbet rekabetten pirsgirêkin ji bo ku berhemanîna li Tirkiye û qeyrana aborî jî vê tesîrê dikin û bi heman awayî sîstema bacê ya li Iraqê jî sedemên bingehîn ê vê rewşê ne di nav vê salê de ev her di bûyer çêbû li Herêmê berhemanî kêm bû û rikeberî daket û li Iraqê û li deriyê Xaburê ew sîstema bacê ku hate cîbicî kirin بله برز hinardeya me جبوی kêm kirin. سوریه جی کم بویا گلو صدما وی چیه کو هنارده یا وج بو سوریه گلکی داکتیه tabii Suriye'de Li Sûriye jî tabii Suriye daha farklı. Sûriye jî cîbicîkirina rêkareka gelekî cuda ye hinardeya Tirkiyeya bo Sûriye zêde bûye bigiştî li gor amarên pênc mehên sala borî sedî bîst û çar zêde bûye lê hinardeya Diyarbekirê sedî sî û pênc daketiye gelek sedemên vê yekê heye yek ji sedemên bingehîn ew e ku hikûmeta Tirkiye û hikûmeta Sûriye di navbera wan da peywendî gelek baş bûn û reqemên hinardeyê gelek zêde bûn û pirsgirêkên li deriyê Cilwe Göziyê jî hatin çareserkirin ev di berjewendiya Tirkiye de bû lê ji bo Herêmê berova jî bû ji Diyarbekirê heta deriyê Cilwe Göziyê nêzîkî 600 kilometre rê heta em biçin ji bo ku em bikaribin rikeberiyê bi kompanyayên bajarên Tirkiye re bikin rekaberiya wan bikin karê me gelekî zehmet bû ew jî çi kir wiha kir ku ew kesên ku bi me re bazirganî dikirin dev ji me berdan bi kompanyayên Tirkiye re Tirkan re rabûn kar dikin li vê derê pirsgirêka bingehîn pirsgirêka lojîstikî ye Suriye'ye mal satmak için Diyarbekir dema ku bixwaze kelûpelan bifroşe Sûriye divê 600 kilometreyan biçe deriyê Cilwe Göziyê lê li Cemel deriyê Nisêbînê girtiye deriyê Şen Yaylayê girtiye Ceylan Pınarê girtîne çi dike wiha lê dike ku kompanyayên bazirganên Herêma me biçin di deriyê Sînoriyê Cilwe Göziyê re
kelupelên xwe bifroşin em bi vî awayî nikarin bi bazirganên Konyayê ra yê Mêrsînê ra rikeberiyê bikin ji ber wê jî ev dê zêdetir kêm bibe. Em bi ısrar û birijdî dibêjin ku divê deriyê sînorî yê nisêbînê lazim e vebe û yê şen yurtê divê vebe. Eger ew derî ji bo Belê çima bazirganiyê nevekirin ev Birêz reqem dê Kaya zêdetir deriyê Da dakeve. yatan temel neden Bingeha serekî Belê deriyê ev e. sînoriyê Nisêbînê heftiya derbasbûyî nûçe belavbûn gotin wê vebe pişre gotin li paş ketiye. Sedem çi ye gelo jaliyê Tirkiye ve ye yan jaliyê Sûriye ve ye? doğrusu bugüne kadar Ya rast görüşmelerde di hevdîtinên me yên ku heta îro me hate me kirin de ama yek ji sedemên girtina vî deriyî ku hikûmeta Tirkiye bû. Di hevdîtinên ku em niha dikin tê gotin ku hikûmeta Tirkiye daxwaz dike ku ev derî were vekirin yapısının da hızlı bir şekilde û ji bo düzeltildiğiyle bingeha teknîkî ya deriyê Nisêbînê ku 10 salên girtiye bi lestê çêkirin da ku derî were vekirin. Çi dibêjin dibêjin ku hikûmeta navendî ya Sûriye naxwaze ku deriyê Nisêbînê were vekirin. Hikûmeta navendî ya Sûriye astengiyan ji bo deriyên din derdixîne dixwaze bazirganiyê bi ser deriyê cilwe göziyê ra bike. düzelmeden bu kapısı Heta ku peywendiyên hikûmeta navendî ya Sûriye û rêveberiya Bakurê Rojhilatê Sûriye yanî wa rêveberiya Kurd heta peywendiyên wan baş nebin ev derî dê girtî bimîne wiha tê gotin û dibêjin ku ji me re gotin ku hikûmeta navendî ya Sûriye bi vî awayî tevdigere. sağlanacak gibi ifadeler kullandı ama bugün Di meha adarê da ji me re gotin ku dê ev derî were vekirin lê em dibînin nêzîkî 5 mehan dê serra derbas bûn deriyê sînoriyê Nisêbînê heta niha hem ji bazirganî hem ji mirovî ra jî girtiye tenê ne ew deriyê Murşîd Pinarê jî bi heman evî ji bo korîdora mirovî girtîne. Weke hûn dizanin mel Diyarbekirê kampanya alîkariyê dabû destpêkirin mixabin me nikaribû alîkariyên xwe di deriyê Murşîd Pinarê û Nisêbînê ra da bigihanda wê derê me di ser deriyê sînoriyê Çobanbeyê ra gihandin Kobaniyê. Belê Birêz Kaya zê careke din bê me ser mesela Herêma Kurdistan û Iraqê. Pirsa Asîkot di navbera Herêma Kurdistan û Iraqê de jî hinek nakokîl serhebûn lê çareser dibe wê cîbicî bibe. Eger ew were cîbicî kirin dibe ku rêje ya hinardeya we zêdetir bibe gelo? Hevdar Hanım biz yaklaşık Hevîdar xanim ifade ediyoruz. em İlişkilerin iyi gelek olduğu cara 2013 tînin ziman dönemlerdeki 2014 yılında serdema 2013-2015 ku 2015 ku peywendî baş bûn nêzîkî 15 milyar dolaran asta bazirganiyê hate dîtin lê ev reqem heta îro nehatiye dîtin. Yani hemû ji sedî 55 hinardeya me ya Diyarbekirê ji Herêma Kurdistanê ya Iraqê ra tê kirin. en fazla yaptığı ilk 5 ülke arası. Iraq û Kurdistan ji bo hinardeya Tirkiye berdewam dê rêzbendiya destpêkên pêncan dane. İyi olduğu dönem Ew serdema ku peywendiyên wê derê û Tirkiye baş bûn em digihîştin reqemên gelekî baş û me digot em dikarin bigihêjin reqemên baştir jî. Em her dem dibêjin bölgesinde şirketleri var. zêdeyî 3000 welatiyên
Türkiye li herêma Kurdistana Iraqê kompanyayên wan li wê derê hene. Bi heman awayî gelek kompanyayên welatiyên Kurd ên herêma Kurdistanê jî kompanyayên wan li Tirkiye hene. Ev rêkarên bacê ku tên danîn û em pirsgirêkên demên veguhêz da çê dibin. Heta niha jî gelek deriyên me girtîne ev derî jî dikarin bên aktif kirin. Bi taybetî deriyê Rûbarok, Şemzînanê, Üzümliyê tenê ji bo çûn û hatina mirovan ra vekiriye, ji bo bazirganiyê nevekiriye, hem li aliyê Iraq û Tirkiye û hem jî li aliyê herêma Kurdistanê ku rê û jêrxane were amade kirin, em dikarin di demeke Kurd da bigihêjin bazirganiyeka 30 milyar dolarî. Ev ne egere ihtimaleke dûr e. Ev berhemên ku Tirkiye berhem tîne û berhemên ku herêma Kurdistana Iraqê hawirde dike nêzîke hevdine weke hevin. Binêrin sala 2014 Tirkiye di hinardeya Iraqê da welatê yekemîn bû. Iraqê herî zêde ji Tirkiye kelûpelû berhem kirîbûn. Lê dema îro demakam li rêzbendiya 2025 dinêrin welatê Îmarat di rêza yekemîn de, Çîn di rêza duyemîn de, Tirkiye di rêza sêyemîn de ye. Sedema vê yekê çi bû? Ne ku berhemanîna Tirkiye kêm bû. Tirkiye ji ber ku peywendiyeke rast ya bazirganî bi Iraqê û herêma Kurdistanê ra ava nekir û astengiyên li pêş bazirganiyê ra nekir, bazirganiya me gel Iraqê kêm bû û em wê bazarê bi awayekî bilez li beraber Çînê ji dest didin ku li welatên kendavê pîşesaziya xwe ava kiriye. Ev navbera Tirkiye, Iraq û herêma Kurdistanê da derfetek heye ku ew bazirganiya xwe careka din pêş bixin. Lê ev derfet jî weke sîstema baceya asî Kodê û karnekirina çalanekirina deriyên sînorî û pirsgirêkin li deriyên sînorî wiha lê dikin ku em negihêjin wa reqema bazirganiya ku em dixwazin. Türkiye û Iraq divê bi hev re rûnin ku astengiyên li pêş bazirganiyê rakin ku bigihêjin we reqemên berê. Ev reqemên ku îro hene ne li gor daxwaza me ne. Hinek sedem ji Tirkiyeyê çêdibin, hinek sedem jî ji hikûmeta Iraqê pêktin ku sîstema bacê wê deriyên sînorî cî bi cî dike. Pîşesaziya Amedê tu mêvanê me bû zor spas.